Diçim Kobanê, Mistefa Henêfî, endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûrî. Mîvanê min e kek Mistefa bi xêr hatî. Hez dikim vê destpêkê bizanibim ev çend car in Tirkiye toparan dike gelek navçeyên girêdayî Kobanê heta navenda Kobanê jî toparan kir. Ku derê toparan dike? Yani cihên ku têne toparan kirin bi rastî cihên eskerî ne, cihên siyasî ne yan Tirkiye sivîlan toparan dike? Silav û rêz Kak Dilxwîn ji te re û ji temaşevanên Rodaw re. Berî her tiştî ez sersaxiyê ji malbata pakrawanên ku di jiyana xwe ji dest dayî di vê êrişê de û her wiha jî ez rehetiyê û silametiyê ji birîndara re dixwazim. Bi Xwedê ev êrişa yanî cara yekemîn bi vê bi vê karîsetê êriş dibe yanî gundewarê Kobanê û Kobanê bi xwe yanî. Ez dixwazim tiştekî bibêjim berî nîv saetekê ez bi çavê xwe min didît yanî dewriya Rûsan bi du helîkopteran derbas bûn piştî nîv saetekê Topbaran li Kobanê çêbû. Ciyakî di du sisiyan li ciyê sifteh li ewê xist, li şanteyê xist ciyê ku çîmento blok mloka çêdikin. Ciyê dudiyan li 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 hindê mesrefê xistin. Ciyê sisiyan li li Sûq el Hal ciyê xudra difiroşin li wê derkê xistin û dûra jî va bi teyarê museyer lê xistin. Dûra jî Bi bi debaban yan bi hawinan ez nizanim wê bi debit yanî bi medfeiyê avêtin gundê gundan heft heşt gund dan ber xwe. Mexapin ev tişta ev êrişana cara yekemîn li Kobanê çêdibe wek ku merî difikire û dizane ku Kobanî jî wek Daîra Zergan û Til Temir û Eyn Îsa Çawî rojane bombebaran dibin, topbaran dibin. Kobanî jî wa dibê ye. Ji ber vê yekê yanî îro ew êrişê ku çêbûyî ne li armanca wan esker bûn yan qesedê bû yan kesek dê bîtir medenî bûn. We giştiya bi çavê xwe dî ev ev zarokê biçûçik ku nigê xwe qut bûyî dibê kan ez nigê xwe dixwazim ez ne terîrom em ji Tirkiyê re jî dibêjin Tirkan re jî dibêjin Win dixwazin Kobanê vala bikin. Mexapin kekê dil bixwîn a Rûsan jî gor qenaetê min yanî. Rûsan jî mutewat in di vê meseleyê de dixwazin dextekê bikin yanî. Çima kek kek Mistefa? Me daxuyanek derxist. Rûs çi dixwazin? Meselen Rûs li wê derê ne. Yanî nifûzeke Rûsî ye heta dereceyekê herêma Kobanê. Rûs çima bêdeng in? Rûs ji we çi dixwazin? Ne ez ji dixwazim vê bibêjim yanî Rûsan û ne Rûsan tenê Rûsan îtihadiyê û hetanî dewletê navnetewî jî bêdeng mane ji ber çi em em yanî gerek ew jî bi îltîzamatê xwe exlaqî rabin yanî îtîfaqiyat hene di navberê me û û navberê wan û Tirkan de el esas êriş çê nebin yanî em dibînin êriş çê dibin û û yanî bêdeng mane me el esef şedîd merî nizanê xêr e bêdeng mane yanî. Ev Rûs dixwazin yanî wek dixûtata çê bikin ji ber dizanî alîkariyê rejîmê dikin yanî. Dixwazin rejîm bê vê derkê yan bê deverine dîn Eyn Îsayê yan lewê dîn ji ber vê hawî dixûtata dikin û bêdeng dimînin û mecalê ji Emerî ji Tirkan re vedikin ku hetanî Kobanê topbaran bikin. Baş e, Emerîkî çima bêdeng in? Mesela ji bo min cihê meraqê ye. Emerîkî hevpeymanên me ne li Rojava. Alîkarî dikin û li wê derê ne û gelek caran Emerîkî jî Emerîkî çima bêdeng in? Emerîkî Emerîkî çi dixwazin? Daxwaza Rûsan xuya ye tu dibêjî dixwazin herêmên Kurdî teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin. Û Tirkiye weke tehdîdekê li ser Kurdan tim dihêlin. Lê Emerîkî? Bi Xwedê em ez dixwazim vê bibêjim kekê Dilbixwîn. Îro Tirkiye dizanî ketê ketê ezmake aborî ye, ketê ezmake îqtîsadî ye. Zêdetir yanî wed'î wî teng dibe, zêdetir xelkî wî radibe, zêdetir miarade radibe. Ew nuxtak, nuxtê dudiyan yanî îflas kiriye dixwaze Tirkiye îro wextê êriş dike dixwaze yanî ezmê xwe aloziyê xwe derxîne dervayî ew ê derxîne dervayî Tirkiye yanî dixwaze xasten Kobanî, Kobanî xwe re kiriye hedef û armanc e mexabin îro yanî li Kobanê xelk yanî sûk vala dibe rehet rehet xelk dihecire dinî netîceyê ev êrişê ku çê dibin. Amerîkan wextê bêdeng dimînin. Emerîkanan em dizanin yanî Emerîkanan hatine vê derkê Emerîkanan mueqetin vê derkê yanî Emerîkanan kiça mesalihê wan pêk bên ê Rûsan pêk bên wê herin ji vê derkê. Me'elesef yanî Emerîkanan em vewqasa me me şuheda dan viqasa me me alîkarî kir ji bo DAIŞ'ê ji bo terorê em hîro Emerîkanan heta rûyê hîro bêdeng dimînin Ew jî ew ew mesûliya wan e, ew exlaqiyatê wan in, divê îltîzam bikin bi exlaqiyatê xwe ku îtîfaqiyatê ku heyî di navbê navberê wan û Qesedê de yan navberê wan û Tirka de. Baş e kek Mistefa tiştekî min xwest tiştekî din xwest bizanibim. Meselen rêveberiya xweser riyeke din pêşiya wê heye. Niha rêveberiya xweser di nava du agiran de ye. Rastî. Alîkî Tirkiye alîkî hikûmeta Sûriye. Lê divê çi bike rêveberî divê çi bike? Yanî divê ne baş e ku li gel Sûriyê îtîfaqekê bike ji bo ku bikêmanî ev tehdîdên Tirkiyê rawestin? Ji ez dixwazim vê bibêjim yanî ê me wek hûn dibînin yanî îro miarada Sûriyê yanî bi Meseleyê eskerî tu carî çareserî ji Sûriyê re nate dîtin. Çareserî eskerî ye nate dîtin. Divê meseleyê Sûrî siyasî ye çareseriya korê jê re dîtin. Ême koxtê tiştê em dibînin, Kembartiya Pêşverû dibînê, em dibînin rastî divê mu'temerekî wetenî Sûrî çêbibe. Ew mu'temera Mukewînat çi mukewînatê ku heye tê de hazir bin, miarada tê de hazir be, rejîm tê de hazir bin heta kanibin Sûriyê ji vê aloziyê derxînin yanî. Ev nuxtak nuxtê di diyan wextê tu sualê pirs dikî yanî ême em dibînin ke Partiya Pêşverû em dibînin helê me li Şamê ne dereke dîne yanî bi rastî. Ew hela li Şamê jî Şam jî me tenê qebûl nake. Gerek Wek dibêjin tewafiqa kurdî hebe. Ev hîwar li kurdî li kurdî tu jî zanî û ez jî zanim kal kur maye metleba şar'e hîro ev hîwar li kurdî kurdî pêk bê hetanî ku wextê hîwar li kurdî li kurdî pêk bê ev diyaloga pêk bê ji xwe ev êrişana jî namînin yanî ev êrişana ji wê sivik siviktir bibin li ser me. Partiya Pêşverû xebatek baş dike ji bo vê meseleyê kanibe ev ehzabana xaseten ENKS'ê û ehzab li ê PNK bi hev dikîne ji ber ku kanibin bi rastî em ji vê aloziya ji va êrişana xelas bin. Em jî dibînin ke Partiya Pêşverû em dibînin ezmeyê me li Şamê hil dibê ne dereke dî hil dibê. Ev recîma bê ew xêrî vê recîmê bê jî. Aha baş e. Kurd Kurd eger wek yanî belkî zehmet be nerhet be lê eger Kurd bikaribin bi hev re biçin Şamê li gel Şamê li hev bikin. Mecbûr in Kurd hinek tenezulatan bikin ji bo ku Şamê îqna bikin yan jî ku rêkeftinekê li gel Şamê çêbikin û ev êrişên Tirkiyê werin rawestandin. Kurd amade ne hinek tenezulatan bikin kek Mistefa? Bi xwedê kek bi bixwîne yanî îro Kurdan bi rastî gelek temen kirêkê yanî îro yanî Kurdistanê Sûriyê gelek temen kirinêkê yanî em dibînin ku em kanibin tev da wextê Kurd bi hevdegên ehzabê Kurdî bi hevdegên tev kanibin herin Şamê kaxezekê dest xwe kin ser tawlê deynin kanibin bi hevdi re îtîfaqekê bikin îdarak zatî bê hukm zatî bê federalîzmê ku çi li ser çi îtîfaq bikin dayîn standinê li wê bikin tenazulat hebin tune bin Li cem rejîmê jî tişek tune ye. Em dixwazin di rê Rûsan re Rûs teref da min be heta ku karibin va meselna em pêk bînin werin. Yanî tiştekî ji Kurdan re ku îro Kurd eger PYD bi tenî xwe hebe wellahî ez dibînim gelekî kêmayî wê hebin yanî. Em dixwazin gişkî yanî ehzabê Kurdî tevayî gişkî xwediyê şerîkê qirarê bin, qirarek siyasî bin ku karibin tev karibin dayîn standinê li vir be ew li derva be yanî. Li Şamê be ew li xêrî Şamê be. Hetanî ez karim bibêjim destûrê Sûrî yanî em destûrê Sûrî îro vayê xelk pênce pênce pênceyî şexsekî Kurdan tene tê de ew jî ne cihê rehetiyê li cem kesekî yanî mexapin ev jî yanî Kurd sedî yan gerek 22 endamê Kurdî divê ew ê da bin gor gor edet sukanê ku em di hundir Sûriyê de dijîn Gerek 22 kes tê da bin, mixabin em yekî tenê tê da netîceyê nelhevkirinê me ye. Netîceyê ew nakokiyê ku di nêv me de hene. Niha Kobanê çawa ye? Ez hez dikim niha rewşa Kobanê bizanibim. A niha meselen deqeya ku tu bi min re diaxivî rewş li Kobanê çawa ye? Kekê dir bixwîn rewş li Kobanê xelk gelekî yanî bi xwe de ketiye. Yanî sûk vala dibe rehet rehet. Xelk xelk xwe hazir dike nizane wê çi çê bibe yanî. Yanî cara yekemîn e bi vê bi vê ferebûnê êriş li Kobanê çêdibin. Ji ber vê yekê xelk rastî biqeliqe. Ez bi xwe bang dikim ji xelkê xwe re, ji xelkê Kobanê re divê xelk ji Kobanê dernekeve. Divê xelk bi erdê xwe de were girêdan. Ji ber ku ti îtîfaqî tune ne ku îro Tirkiye îştiyah bikin. Bes li vir derkê hanê tiştine eşwaî davêjin rastî xastem berî du rojan yanî êrişê Tirkan êrişine eşwaî bûn yanî ew topbaranê ku li Kobanê û gundewarê wê kirî eşwaî bûn netîceyê wê gelek sivîl birîndar bûn yanî ez hêvî dikim xelk ji Kobanê dernekeve bi erdî xwe de were girêdan û ti êriş tune ne bira netirsînin xwe yanî. Ev siba di siba wê biqede ka em jî dibe ke Kurd em jî a dibe a niha em bi xwe rakin herin cem Rûsan herin cem Emerîkanan ji wan re bibêjin ka dibe hûn îltîzamatan bikin bi îltîzamatê xwe rabin yanî îltîzamatê xwe exlaqî rabin ji ber ku îtîfaqiyat hene êriş nebin û vayê hûn dibînin bi çawa êrişî Kobanê dibe yanî. Belê. Mala te ava. Mistefa Henîfî endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverû ji bajarê Kobanê li gel min bûyî. Dema ku kak Mistefa ji Kobanê bi min re bû we dît hinek dîmena zarokekî derdiket. Zarokekî biçûk. Ebdo zarokekî çar salî ye ji gundê Qeremoxe. Di hundir mal de bûye, Tirkiyê topek avêtiye di wê malê de lêxistiye. Ev Ebdo û bavê xwe ne. Ebdo çar salî ye. Wê topa Tirkiyê lingê Ebdo qut kiriye. Ji ber ku birîna wî giran bûye, xeter li ser jiyana wî hebûye, lingekî wî hatiye qutkirin. Digirî dibêje ez lingê xwe dixwazim. Ne şervanekî YPG'ê bûye, ne jî endamekî PYD'ê bûye. Ne terorîst bûye. Zarokekî Kurd yê çar salî bûye. Niha bi lingekî ye, qurbanekî êrişa Tirkiye. Bavê Ebdo dibêje ew li derve bûn dema ku top li mala wî ket. Dema ku ew derbasî malê bûn, dibînin ku kurê wî Ebdo giran birîndar bûye. Niha tu metirsî li ser jiyana wî tune ye, lê êdî bi lingekî ye.